Temaşevan Guhdar Nêja ew jî dîsa careke din wiha bi xweşî û bi şahî vê carê derket pêşberî me. Lewra li Diyarbekirê piştî 40 salî geliyê Godernê navê me dibihîst lê belê me hê bi çavê xwe nedît. Ka em herin li fotografa binêrin belkî sibê ro em bi çavê xwe jî bibînin. Bûyerên terorê bi dawî bûn hesreta geliyê Godernê piştî 40 salî qediya. Gelê herêmê di van salên dawî de ji bo seyranê berê xwe didin geliyê Godernê. Çend sal e ku milet tê mandera, mandera keşif dike? Sê çar sal e ku milet tê li ba dere, berê kes nedat li ba. Li geliyê Godernê çemê Sarûmê diherike û li ser jî pirekî dîrokî heye. Bi taybetî dawiya heftê gelekî qelebalix dibe kesên ji navçe û bajarên derdorê tên li vê derê seyranê dikin. Gelê heremê ji bo seyran û hênikbûnê êdî betlana xwe li geliyê Godernê derbas dikin. Ava zelal û tabîata xweşik mirov şaş û metal dihêle. Malbatên ku ji ber kelekela hewaya germ aciz dibin tên geliyê Godernê û di ava çem de soberiyê dikin. Avê enî weka baxçeyê cenetê ye, manzarayê xweş e. Avayê weka tertemîz avayê, ava weka bûzê ye. Piştî hênîkbûnê malbat li ser agirê êzingan xwarinên cûr bi cûr çêdikin û di nava xweşikiya xwezayê de dixwin. Roja xwe em tên em dikevin avê û masiya digirin. Tabî em haziriyê xwe ayrî zî tînin. Me îro çi çêkiriye? Me îro halê hazir me xilik çêkiriye. Kesê ku bê xwarin derdikevin seyranê jî birçî namînin. Lewra gelê Kurd bi camêriya xwe xwarin û wexwarinê îkramê wan dikin. Geliyê Godernê mîna navenda seyrangehê tê dîtin. Xweşikiyên tebiî û ava zelal ji welatiyan re malxweyiyê dikin. Gelê Godernê tetîla fuqara ye, feqîra ye, tev karin werin. Lê mixabin hinek kes li cihê seyranê dikin çopê xwe diavêjin. Ku yek çopekî kes li vira neka neyle tev top bikin em dayîl olmak üzere em neylin pîs bibe paqij bimîne ji bûna me ji bûna xelqê me. Seyrana ku serê sibê di saet pêncan de dest pê dike bi xwarina zebeşan û wexwarina çaya êvarê di saet heştê êvarê de bi dawî dibe.